لیلو مملیم سر خونا پی سنو وی سونو حتی ازرگانی کما خیر ننو وی لیلو سفکانو تچمورا کربه لمن چطور خرشون ارزنا برایم چی سنا دوای لمن وای ji bername jînge dem baş temaşevanên hêja em îro li gundê Mark di heman demê de çiyayê Mark û şikeftên Markê girêdayê ser navçeya Kemaxa Erzinganê ne. Em hatin şikeftên çiyayê Markê û derdora şikeftan ji we temaşevanan re behs bikin. Hêvîdarin bernameyekî balkêş û li gor dilê we be. Jînge dest pê dike. Temaşevanên hêja niha em berpala çiya da kişiyan jor li ber kulîlkekî binefşî ya cûreyên Zûlê heye ji malbata Zûlan e, famîlya Zûlê ye. Gelek xweşînekên wisa di nav xwezaya Kurdistanê de rastî metên rastî jî kulîlka binefşî ye lê li her derê jî nayê li gor avhewayê ev dertê. Niha jî em li Kemaxa Erzinganê çiya da helkişiyane jor niha em rastê hatin rastî jê şanaziyê me pê behs jî bike. Temaşevanên hêja niha çiyayê Mark da em kişîn jor. Darê hevirsê li çiyayê Markê gelek hene. Ji xwe ji ber ku çiya bêtir qerqezî û kevir e di nava vê çiyayê Markê de mar gelek hene. Ji xwe navê xwe jî ji marî digire.
کلیه پیش دادین که بحث ev taybetmendiye jî bikim. Niha em hatin rastê dara Heversê hatin. Ev hebkê Heversênin evana yên xagin. Yani vana ne gîştine? Yên gîştî sor dibin. Rengê qizilî dibin. Sen çend heban ez jê kim. Ev dar ji bo taybet e lazim e ki em li ser vê darê hîn tiştan bêjin. Yekser ev dara Heversê û reşêle wek destgirtiye hevin. Çima destgirtiye hevin? Çûka reşêle ew biboyê di qurmê dara Heversê de dixe û pê ewa xwe dike li ser ew zibla çûka reşêle dara Heversê şên dibe. Yani Hevers bi dara Hevers bi çûka reşêle jî bi Heversê dijî. Ji Heversê nebe reşêle diqede, reşêle nebe Hevers diqede. Hev û du didin jiyandin. Yek taybetmendiya wê ya yekser ev e. Ya dijî ev hebikê Heversê yên digîn yên sore evana têne kutan. Têne kutan û di birînan da didin ji bo birînan pê baş bike. Gelek baş e. Di heman demê da û dikir ji bo çay jî yani dîsa dikutin û dikir çay jî wek çay jî tê bikar anîn. Taybetmendiye ki dara Heversê ya dijî heye ew van şaxikên wê dişibin yê gonyê birûnin rûnîne yani evana di avê da tên kelandin û piştî demekî ew rûnê xwe dide der wek xazaxiyê dibe amûrekî pêxistinê agir pêxistinê. Tabii ev tiştên ez pê behs dikim di serdemên berê da di hatiye jiyandin yani insanê berê van tiştaman teknîkan jiyane. Lê di roja me îro da her çi qasa ev teknîk pêş bikevin van tiştê ewa em pê nizan bizî li hewceyê em carna wisa balê bikişîn ser pê behs bikin. Yani di serdemên berê da amûrekî wek agir vêxistinê hatiye bikaranîn ji bo derman ji bo birînan hatiye bikaranîn û di heman demê de wekî min got yekser ew nû çûka reşêle wek destgirtiye ev çimkî çûka reşêle tenê dikare di nav Heversê da cî bigire hêlîn şêke ev striyê dara Heversê di laşê çûka reşêle da derbas nabin di çûkên de da hemû derbas dibin wek jîngeha çûka reşêle ye nava dara Heversê. Belê ev niha li ber evê me ev melkis e berê dayîkên me dihatin çiyayên Husan Qerqezî bi kevir da digeriyan. Bana tabii teze bû gavê derdxistin ji xwe niha jî zexm e. Ev dikirin melkis. Bi rastî melkis bi taybet li ciyên Qerqezî û kevir dertên. Li ciyê dar û ber zêde heb der nayên. Ciyê hişkayî yan ciyê bejahî melkis dertên. Cerok jî hebûn di hema demê de wek amûrekî wek melkisî cerok pê ber dor malê derve û ango binê heywanan dihate paqijkirin axur melkis jî nava malê paqij dikirin yani divê em wan her amûran tevlî hev nekin melkis û cerok ji hev cuda ne û dîsa gezik jî hebûn gezik ji devê çeman dat derxistin gezik ji bo ku hêzdar bûn bêtir ciyê çamûr be. Mesela axirê bêtir gezik datib bikaranîn li derdora malê cerok û her wiha hundirê malê jî melkis. Ev jî amûrek ku melkisê jê şê dikirin.
برپال چیای مارکن لروکال برپال چیا لهمبر مجی چیای منظور خویاد که هیبتیه چیای منظور جمع خویاد که اف در 7 کیلومتر جناوند کم آخه ارزنگانه دور جناوند ارزنگانه جب خاصی 7-5 کیلومتر دوره اف در چیای مارکه پرای کبر زناریه کبر نره نکرسیه شکفتن خوازایی به داره هنه مقاسک شون دارن که بس اون شکفتن جی بکن شکفتن وقت سارنجی آتن بکارن دم برده اجازه خوازم هنگی بس اف ناو و داره بکم ناو مارک جماری ناو خود داره و داره اف در گلک مار هنه مارن جور بجور مارن لسر اردنگاری کردستان هنه مار بلک مار امبج شفتولک جوانا دبیج مار رش هیا مار کرکشو هیا مار کور هنه اف جورین ماران هموجی جعرینه لبی هرم گلک هنه ددم سالن هاوینان دا به تایبت ماره به حسانی نکاره لبی داره بگره گلک مار هنه لوان درانه تدی مارجی وقت گاوا جعریبه آجاله کی ارشکار نبیجی وسان مرو مثلا گاوا ردا بچه و مر بالدار به تهودید کت نام نگه مرو به رفلکسی بجی جارنا او مار انسان و دنیا به حیوانه و نخواه مار زیده جی خطری ماری جی تنه لی بس مرو هایدار بدن افخواه زیده بگره وکی من گوت اف چیا ناوی خواهج ناوی ماری دگره امکار بیجن اف در جینگه ها مارو مورانه دوی مافه مارو مورانجی جیانه هبه لهمبر مارو مورانجی دوی ام رزدار بن برنامه جینگه ددومه مرو لهمبر چیاین به هیبت احتشامی منظر براستیجی ماتمایی دمینه گلو به اف چیایان چه سروان چه بونه چه بردل هاتیه دا این دوان چیانه بله تماشاگران هیجان ها ام هاتن در شکفته کی در دریه کی هست دری چانگال کریه که هم دری وکن در این که آسه مایه گلو آسه بونه ویجه چیه زنگاری بیه زنجار گتیه جبوی بله این ها بگو بله اف در وک سارنجی اتیاب کارانی بارد کن لبر سارنجی گلک مزنجی هنه بیا وک شخصیه اتخوازم که بس اون حاجت هم کن اف داری در دوراوی چارداره جرم چاردار ده بیشن جبو که چارد حبداران تیچه کرن اف جی داری اوه ویا زمانو که اویا چانگاله دیسه اف زمانو که اف جی دمان دمده چانگاله و مرو ویا دما دگره لورزی پیشکه به آن دمره که تخنه جبو گوونه به دوره داری درجی منتشه هنه منتشه چاردر اف جی بزمک و چانگار اوانا امورن کن هاب دری ونم خواست ویج راوب کم چکی اف براستیج بالکشه یعنی وان اموران نه نه دکارانی کارنارن لوراجین پیوستی پیدی بله جنگهت دومه بله باورد کم شکفتا وک سارنج هاتیاب کارانین و داره
Çünkü ditbariya ve dere usa xuyaye kam hela binerin. Ere gelek jeki mazine beli ve dere sarınca mazıl ve dereye hevceye em dibirdan ki pikevna undurji dibe xateriya ve dereci hebe tamaşavan hejanha em liser ev şikefta xwezayî ya wek sarınc di serdemên berê de hatiye bikaranî em niha li wê derê ne û xwecihiyên gundên mark jî niha jî wek sarınc bikartînin vê derê sarınca xwezayî lê gelek kûr e û tariye jî lê ez ê hewl bidim xwe berdime jêr ka em mêzek li jêr em rastê çi tên. Belê niha jî em hatine devê şikeftê em ê xwe şikeftê de berdin jêr ka em ê li jêr rastî çi bên. Belê niha me xwe şikeftê de berda xware şikeft hinkî hûn dirê wê tarî ye em wisa bi baldarî tev bigerin çünkü qerqeziye jî divê ser merê xwe meriv qatiyê wî nexe ka em binêrin. Ya em diçi ku derê em rastî vê çopê tên yanî ev biye nexweşî ji bo însana yanî divê merivan tiştana wisa neke lê êdî mûl zimanê me hatime pirî behs kir. Belê niha ez hatim derê şikeftê ez ê çenteyê xwe jî deynim çenteyê xwe deynim ez wisa hikî biçime jêr belê niha dirê şikeftê de me ev der gelek sar e jî ev cemedekî xeşa girtiye niha belê temaşevanên hêja niha ez lan dirê şikeftê me şikeft bi qasî 20 metreyî bilindahiya wê ye Firaya wê jî bi qasî metrekî cî bi cî bi qasî 30 santim 20 santim jî heye şikeft di şiklekî tîpa yeyê de ye şaxekî milê rastê şaxekî milê çepê diçe alî çepên kî bêhtir fireye bavê kalên me vê derê wek jîngeh bikar anîne wek ciyê sarıncê bikar anîne bi rastî jî balkêş e kevrekî qerqezî û wisa bizmûlikî ye derdora wî hemû bi tevahî û pir sar e ji zêde merin nikare hundir dayaq bike ez ê derkevim ber ve bi rastî bavê kalê me gelek li van derana jiyan kirine wek jîngeh bikar anîne van derana bavê kalê me Kurdan niha ez ê di ser şopa wan de ez berbijêr ve çûm niha jî ez hil dikişim jor temaşevanên hêja ez daketime xwarê şikeftê şikefta wek sarınc hatiye bikaranîn ji serdemên berê de ev wek xwezayî ye wek niha ez çûme jêr hinkî behsa jêr bû ji ber ku jêr tarî ye zêde derfetê dîmengirtinê çê nebû ev şikeft cî bi cî henin wek picûgin bi qasî çend teneke yan bîdon penîr yan em bêjin qelî qewrme têxine êce ev der kadekî fireye li jêr divir de dema mer dikeve hûn bir di şiklê tîpa yeyê de ye li ser milê rastê şaxekî diçe şaxekî ser milê çepê tîpa cecê dike wisa di zivire li vir niha pişt min de jî şaxekî xwe ye pişt vî zinarî de bi qasî 20 metre bilindahiya qelşikê ye û bi qasî metrekî qasî gemer te de derbas be ji xwe niha ez daketim xwarê min çentikê xwe jî ba xwe nebir û pir tariye jî gelek tariye û pir sar e jî wek van şikeftên bi vî rengî li Kurdistanê zêde tinin rastî jî li Xarpêtê yek ji dîsa heye ya bûzê û ev nahê li vir li vê herêmê ciyekî di jî heye li vir li çiyayê aliyê pişta Kemaxê heye ev şikeft ji serdemê berê ji aliyê bav û kalê Kurdan ve hatiye bikaranîn û wek kevneşopî ji nifşên du xwe re hêşne çimkî niha jî wek sarıncê tên bikaranî yanî gundê marikê taybet gundê marikê xwecihiyên vê derê ew zexîreyên xwe tînin li vir ve dişêrin yanî havînan tînin li vir ve dişêrin zivistanê ji bo ku havînan zêde
germahiye li vir cemdandiye rastiye din haketimindir li ser min gelek ev jî çêbû bi min bû sar jî wekî min got yani ev jîngeha Babû Kalê Kurdan e em wek bernameya jîngehê li cî warên wisa yek bi yek digere ji we temaşevanan radgihînin hêvîdarim dîmen axaftin tiştên em pê behs dikin hemû li gor dilê we bin bernameya jîngeh didome. Di serdema ewlî de ji bo jiyan û parastinê însanan xwe spartine şikeftan. Şikeftan wan ji her şert û mercên xirab û ji ajalên dirinde parastine. Di dinyayê ku her roj li kifşekî ve vekirî bûye, binêçîr û berhevkariyê li hember jiyanê tê koşiyane. Ji keviran, amûrên tûj ên wekê kêrê çêkirine û pêçûne nêçîrê. Ji bo xwarinê ceribanda giha û gihanekan kirine. Her gav û wextê dibin xeterê da li ser tetikê bûne. Nexweşî, ribekên jehrî, kêzik û kirmorî her çi bê aqil. Ji bo wan xeter bûne. Di nav ew qas girîftarî da gelo însan çima bi xêzkirina nivîs û nexşan ve eleqedar bûne. Gelo çima sembolê însan û heywanan li devê şikeftan nexşkirine. Bersiva vê pirsê dibel cemet tune be. Lê li gor amûrên nêçîrê û nexşên heywanan ku di şikeftan da hatine dîtin tê fêm kirin, însanên ku di şikeftan da jiyan kirine ji bo naskirina heywanan şiklê wan li ser şikeftan neqişkirine. Herê niha em derdora şikeftên Markê ne. Li vê derê gelek darên guhîj û kolincan hene. Kolinc ji guhîjên sor re tê gotin. Niha wek xerzik jî ji xwe ev fêkiyekî xwezayî ye ji ber xwe ve yanî çê dibe gohîj jê dikevin û li erdê ber xwe ve dertên. Wekî me qasek bere behs kir darên hevrisan jî henin. Ji bilî hevris û guhîj û kolincê li vir dar tune di çiyayê Markê de. Yani şîlan û ew jî yani wek niha ev şîlan e. Lê picûk yani o pir hindikin. Hene derdorê ji xwe qerqezî ew sal pişt min jî xuya dike. Bi rastî jî erdnîgariyekî hêjayî dîtine ye. Gundê Markê niha li bin e, li jêr e. Li jêrê berpal e em niha li jorin. Bi rastî ciyê gund jî ciyekî xweş e. Ji xwe erdnîgariya Erzinganê ciyekî taybet e. Gelek caran min bihîstibûn Erzingan li gor erdnîgariya xwe ciyekî hêjayî dîtine ye. Lê dema meriv dibîne bêtir ew hîsiyat ser meriv çêdin, meriv kare bi dilekî rihet bêje. Wisa li vî jorî jî meriv wê hewaya vê derê bikişîne. Li vê derê ev ê koramişkan hene temaşevanên hêja li vir hawirdorê gelek hene. Koramiş zî stan heriya xwe daxe ser çavê xwe. Taybetmendiya wî jî ev e. û lê taybetmendiyekî wî dijî heye. Ber û mer wê gen em ji daran dikevin dixwin û vedişêrin ji bîr dikin ew li ser koka wan şîn dibin. Ew taybetmendiye li vir
کلیکک تایبەت یەک جی لور هەیە ئەv پرپزێکە تەماشەوانên هێژە پرپزێک li hinciyan wek adarok jî tê bikaranî û newroz jî yek ji pirpizek şaxekî wê newroz jî heye newroz hinkî bêtir rengê mor e ev pirpizek e hêja ye bi rastî jî lê ev du renge yek vaye yek jî ya li vir hinkî bêtir gewrî ye ev gewrî ye ew hinkî bêtir morî ye lê ji xwe xweza nêr û mê xwezayê a pirpizêkê jî heye zûlî ye yanî pirpizêk jî kulîlkek zûlî ye ji bo Kurdan jî ev kulîlk taybet e bi rastî jî taybet e çimkî têkildariya vê kulîlkê û meha adarê an got meha newrozê bi hev re heye ji bo wê jî taybet e bernameya jîngeh didome. Bele, em îro hatin çiyayê Marikê an jî şikeftên Marikê yê girêdayê ser navçeya Kemaxa Erzinganê. Me hin çavderiyên xwe bi temaşevanan re parve kir. Em hêvî dikin bername li gor dilê we biye. Bi heman hêviyê û bi heman bernameyekî din, li warekî din, li jîngehekî din. Bimînin xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.